Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanê me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Sîha Biçûk kirî yê girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em bi hev re derbas bin nava gund, çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Ewe dibiştare? Dişte razî bi rehme lê bavê te. Çawa yî? Baş in tu sax bî merhet ya we dibî. Navê te bi xêr? Navê min Rojîn Hesen Umar. Rojîn. Ya ehla û sehlan Rojîn. Em dîtin nav heywana yî. Erê bi xwedî. Sewalê xwe niha hinek êm dawa weke dibî dinya ziwayî ye. Em niqeba sibihê û mexrebê de em tenakek êm dinewa em bi gunehên heywan ji bo ber dilê wa bigirî. Erê. Îsal dinya ziwayî Erê bi xwedê dinya ziwayî ya sewal weke dibê ziwa bû û sûk nîna û talî jî elhemdullah şikir ji xwedê re. Min got îsal dinya ziwayî ye. Ji ber wilo heywanê we di hewşê de ne. Erê. Wexta baran tê ji derve ne, bihar xweş e. Wextê baran tê sewal weke niha li çolê elhemdullah şîr heya, panîr heya, yek lebnê ji xwe çêdikê, sîrik çêdikê. Ê niha îsal va kete mîadê mîadê yanî kîmkîma şîr de şîr nîne. Sewal ziwa bû. Wek van çaxa we penêr çêdikir, we sîrek çêdikir. Me şîr difirot, me panîr difirot ê qewêtî hebana. Me ji xwe re lebnê çêdikir, me ji xwe re sîrik çêdikir. Tu sîrkê çilo dikî rojî? Ez panîrê xwe çêdikim adî û ez diferdênim û du roj sê roj çar roj bin hesab ku kesidî. Sîrkên bîkûn cahiz e kesidî. A sîrkên bîkûn li malê cahiz e. Ez sîrik qenc şom û li nav hev dû didim û ez dikime kîskî çapan de a kîskî lo tûlî tenik de. Rokek kamil du roj hesab ziwa bûna wî. Bes ez yê panîr tenê çêdikim. Niha hinek hene lorik çêdikin tevlû dikin. Lorik jî tevlî penêr dikin. Ê lorik nexweş e. Dibê lorik nerm dibê ne panîr jî wextê de îhtîmamê pê bikê xweş çêdibê. Ê panîr tenê ez çêdikim. Ez ê îde li nav hev dixwim du roj sê roja ji xwe goyê kîz de ma wê ziwa bê û şî û zê li hev ferdênim ku me dembola de û hilênim. Ez dikime beradê de. Alem dê dikine binê erdê de. Nizam ew adet ne ema ew modêl neceribandiye em hijê nakin. Berê dikirin bin erdê de bes. Hê şî xaltika Mahsûma yek ji we. Ne? A. Hê dikê binê erdê de bes ê me em nakine binê erdê de. Û sîrka xwe tu kengî çêdikî, tu kengî dikesidînî, tu çilo çêdikî? Sîrka min ha kesidandiye li malê. Tu kengî çêdikî, kengî wextê wê yî? Niha mîada. Ana. Niha mîada. Ê bes çilo ê me me ji par ve cahiz kiriye, me hesabê xwe kiriye. Tu çilo çêdikî? Sîrê adî ne mê hûr hûr kin. Sîrê ê şîn wele ê A na ê şîn. Ê serî. A niha mîada. Em ê ên qenc hûr hûr kin fermênin û em ê çengek do xwê li nav hev xin û em ê bi destê xwe qenc ferdên heta av bi wa sîra dikevê. Û têkê qetre mîza de pelê mêwa şîn hebûn deyne ser nebûn di darik sê darika ji bo sîrkê te bi hewa nekevê darikê ê mêwa û tê de bê qetre mîzê xwe asêke qetek cilka çapanî paqij bê. Heta bi xêr mîadê ku tu bikestînî tu dest. Heta dîs wek van çaxa salkê dimîn tişt pê nayê. Tiştek pê nayê. Û zêdirî wilo tişt pê tê pê nayê. Tiştek pê nayê. Wextê îhtîmam pê bê paqij bê tiştek pê nayê. Û dîsê tu dişo, tu ziwa dikî û tu li nav penêr dixî. Wilo ye. Çêkirinayê xweş e sehl e. Careke yek çê bikî xilas bi ser yanî adeta xwe ve dibê tibî xwe ve dibê çêkirina xwe re telîma xwe re. Erê. Xweş çêdibe. Penêr jî tu çêdikî. Ez penêr çêdikim. Penêr jî û sîrik her du kar çêdikim. Ez penêr çêdikim, sîrik çêdikim, zilebnê çêdikim û ez rûn çêdikim. Jiyana we gunda xweş e, ji sibehê de hûn radibin. Xwedê ez ez niha bêjim wê gelek bêjin bê çilo dibêjim. Xwedê ez saet şeş dirabim. Zilamê min heta xweş dir zilamê min sibiha dirabê zû çê şixulê xwe. Ez sibehê dirabim pê ve me heta taştiyayî cehz dikim ew birê dikeve divê mîadê sewalê min tê dikeve nav sewalê xwe de bîkûn zarokê min razihayîne. Ez sewalê xwe bi cih dikim mîadê tlabê min ê medresê ye. Labê xwe dişiyênim ez nû dest bi karê xwe yê mal dikim. Saeta te xweş. Sibê heta êvarî gund xweş in. Sibehê dimine saet şeş de. Te'ba lê xweş e. Xêra wê heye. Ne jiyana gunda xweştir e. Erê xêra gunda heye. Dibe kine kine weka beleda girtiyê di hindira de. Erê weka di hindirû de bi sibehê dirabê di gava xwe bidê di kulmek pere avêjî. Ev jiyana we wilo xweş e hûn her du tu zilamê xwe bi hev re kar dikin. Zarokê xwe bi hev re. Erê wela em her du bi hev dûr e ne kesî me nîne Xwedê muînê me ye û ew muînê me yî mal e. Kesî me weke dibê arîkarî biqedimênê vir de wê de nîne. Xwedakî me heye. Kufletê mala min sax bê û rehet bê. Malê dinyayê. Xwedê we ji hev re bihêle. Tu sax bî Rabbî. Hûn jiyana xwe bi hev re derbas bikin kêf û xweşî. Xwedê zarokê te ji te re bihêle. Saeta te xweş. Ya te xweştir ser çava ehle û sehle. Roja te bi xêr. Xêr û silamet ser çawa. Çawa yî? Baş elhemdullah. Siheta Baş te bê çilo yî hûn jî bi baş? xêr hatin baş elhemdullah. Navê te bi xêr yad? Navê Mehsûma ye. Mehsûma yadê tu çi dikî li nav bexçe ez dibînim tu Walla nav rûniştî li ber bexçe vê me rokê. bexdûnsa xwe a şêv dikim, em şixulê xwe yê hal û şînkayê xwe a şêv dikim, karê me yê di hewşê de ev e. Tu çi karî dikî we darê xwe? Me darê xwe kesixandina, me şînkayî ji xwe re çandina, ev mêşê me hene. Tişt û miştê wilo me fûl çandine ji bo wa kizberaya reşreşka ji bo mêşe kulîlka wa li ser deynin ji war qenca. Yanî ev şînkaya we fûl, Aa. kizbera ew ji bo mêşa ye? Me ji bo mêşa danîne. Ji bo vê ser kulîlka we? Aa ji bo kulîlka wa ye. Karê me yê gunda ava me mê çikin? Hûn sibehê diradibên gund xweş e, Erê wela tu li ber sibehan rokê dirabên, rûniştî. şixulê xwe ne, mirîşkin, elokin, qazin, êm dikin, em taştiya xwe çê dikin, bê wextê fire ev nê şixulê her ro ye. Rojane hûn jiyana Erê xwe erê çilo Xwedê, derbas dikin. Xwedê halo ye, me jiyana me halo ye. Mêşê xwe ne wextê mêşayê hûn kengî vedikin? Niha şixulê di heyva me vekirina. Hûn her çend meha mêşa vedikin? Her dibê heyva heyva niha heyva dihat vekin. Yanî salê carkê? Erê careka salê. Ana hûn piştî hûn vedikin hûn dîs kewara digirin? Dîsa hinek êm ji wan re dihêlin. Di hundirê kewarê de? Aa û êm vê ca ji we me ne îsal çêrî nîne êm ji wan re tên dikine kuwarê wan de. Û vî şînkayî ji war diçênin, a wilo kurê me hişwa dike me ji ku zanî. Şînkayî salweqat li hewşê heye hûn datînin ji bo mêşa. A ji bo mêşa a. Divê kulîlk nînin îsal şînî nîne. Car car carê li çolê kizbera ew hebû çûn mêş diçin. Diçûn çolê. Ê ana A çine çolê vê ce nana. Û ev jî eva he jî he ev. Şehfelan em em rexê me dibê şehfelan zal vir dibê çi wela. Ew jî kulîlkayê spî ye mêş ser wê jî dideynin. Ha hê hê kulîlk negirtiye wê jî. Ew jî havînî ew çê dibe. Ha niha wê çê bê kulîlkê wê ew pê ve çê dibin têne xwarin jî. Ha mêş gelkî hijwar jî dikin. Û hûn wexta hûn kewara vedikin, hûn givê xwe hûn çilo disefînin, hûn çilo Xwedê me danî se me kira safokê de û me beroşê û me danî ber tavkê. Heta wilo heliha. Giş dikeve binê de. Dikeve binê beroşê de û em ya dî jî wilo ewa dî jî xwarin me neavêtiye, ewa dî jî xwarin. Hûn şima jê çêdikin tu Xwedê me şima jê çêneke, cere xeswam jê çêdikir wela. Dimis jî jê çêdikin. Tiştê wilo tu zanî? Nav Xwedê pîra me çê dikirin wela. Lê nû ev du sal e me mêşe anîne par ve anîne. Erê. Xwedê pîrê çê dikir lê rastî em tiştê wilo çê nekirine. Ev ne şixulê min e gelekî. Ne tu hinguv hiltîne. Wela me hile me danî me çê kir lê me şime çê nekir. Erê. Erê me ne sê çar mêş me çi jê derkevê. Hema ji bo xwarinekî ji bo jehrîkekî wilo. Erê. Ê de baş ya. Dê wekî di karê te li gund hûn çi dikin, hûn û cîran. Xwedê em û cîran jî. Jiyana gunda xweş e, piştî karê xwe xelas dikin hûn li hev rû Em û dinên. cîranê xwe jî hijev dikin. Em ji xwe re derdikevine çolê meşê çêne heta wiyalî û em tên û Cîrantî xweş e ku em ser hev de gelekî çin û tên rast. Kar, kar gihe bi bi hev re hûn dikin. Erê bi Xwedê na mesele mêvan in em werin ji ba ku me wa têne bi min ve. Mêvanê gelek bin ezîme bin. Na na wilo ji wilo ve em baş in ceva. Karê gelek wek wexta birxul dikelînin, Aa, xaniya diseyînin, Na alî hev xanî dikin. sandin nemaya. Hem Berê, bûne ê tûtî berê, a berê, berê we çilo çûne dikir. arî hev du. Berê keçik jî diçû niha vê ca. Kes naçê arî kesî wela. Heme bûne tûtiya. Me carê. Stila me dihilda serê bana me çê dikirin. Keçik û xort nav hev de. Û savar jî wextê me dikeland me ne dikirine cirn de dikutan. De ka qala bê we çilo dikir, qala birxulê xwe Me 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 şil dikir û xort û keçik êvarê digihane hevdu ew savar sehê me wilo wextê jî nihat bine aş diqeşêrin hinga mêkuta diqeşartin. Û nû me dibire aş digot savarê qeşartî xweştir e. Yanî we li malê Erê me li diqeşart we malê ji nivre çê dibir dikir aş. a me nû dibire aş. Vice niha yekser dibine aş aş diqeşêrê. Lê berê rastî wilo bû. Destar jî me gelek cara me dihêrt hê em cemala bavê xwe bûn. Me dihêrt keçik hemû dihatin vê lazim wê şevê jî wê savarê bixwin jî. Xwediyê malê ji me re çêdikir me dixwar nû em ji ev bela dibûn. Ê wele min e çi xweş e. Erê wella. Jiyana berê xweş e. Ka qala ê bik. Xwedê niha jî berê jî niha jî sêr bê vê gundî savar dikelênê. Kelîne. Bes berê xweş bû min e hûn li hev vedhewiyan, we Erê bi hev re nerm Xwedê vê dikir. cemere niha Xorta ewla emir jî heye dikuta em jî. e û keçika we li destar dixist. Aa erê wella. Heta we jê nexwara hûn neçûn. Erê bi Xwedê heta me jê nexwariba em neçûn. We di ber re nedistira jî Çilo? stranê berê de ka Belê bi qala stranê xwe bikin. Qur'a me distrand jî. Em We çi çûne stran paleyê digot? jî me distrand. Me dengê xwe li wa qelaça diberda. Min stran gelek gotine. Ber dergûşê wextê min zarokê xwe dirazandin. Ew sirana gite zarokê xwe wexta te dergûşê dihejand te ji war digot çi tê vê jî ji me re Wela min bêje. digot lorî kurkê min o lorî ez ê kurkê xwe bilorînîm ez ê xem û xeyalê xwe pê birevînim ez ê bi dendek û dergûşa bijidînim kurkê min o lorî. Xwedê waştar bihêl Rebî ana mezin bûne. Elhemdulillah mezin Xwedê bûne, waştar bûne bihêle. xort, bûne bavê zaroka. Xwedê waştar bihêle ew û zarokê we. Xwedê sax bê, Saeta Xwedê te we jî xweş. bihêle. Merheba. Ay ehla û sehla ser Çawa çavat yî? sax bê rebî çavayî tu başî. Walla elhemdulillah tu baş bi. Navê Sax te bê xêr? rebî. Navê min Şehnaz. Şehnaz. Şehnaz tu çi dikî ez dibînim tu hevîr tu girkara dikî. Erê bi Xwedê îro îna û nan nîne. Me got mê hevîr kin ji bo xatirê deqina weke dibê nanê me çê bê heta sibe a nanê me were dîsa. Tu ne tim nan çê dikî yanî? Na ne tim em her cara ku li me kêm dikevê em nan çê dikin. Tu hevîr dikî? A. Ardê xwe hûn çilo hazir dikin? Xwedê. Genim qûtê xwe hûn ji havînê didatînin ne wilo? Na bi Xwedê weke dibê em ne weke ê berê ne. Ê berê ard te dît çûn genim dibirine aş. Û dihêrtin tanîne malê. Niha kî em ardê hazir dikirin. Berê we çilo qûtê xwe hazir dikir? Xwedê berê weke dibê me dibirine aş û tayîne malê hazir dikirin danîn û me li malê me hevîr dikir û me nan çêdikirin. Bes a niha weke dibê ê kiryariyê ye em bi kîsa dikirin, weke em bi kîloa dikirin heseb weke dibê ku bi dest me bikevê. Berê wexta we radihişt mûsimê xwe we qûtê xwe hiltanî we genimê xwe. Erê. We paqij dikir, A we a çi me dikir? ganim me de bêjing dikirin û dişiştin û dibirine aş. We dibir aş we A. Berê qûtê xwe her tişt qût ji malê hiltanî A ne her tişt erê diçûn. bawo ganim bû ne ard bû savar bû hemû tişt weke dibê ji malê çê dikirin. Heta savêr dikelandin û çê dikirin û dihilandin. Hîn jî hûn savarê xwe dikelîn vî ma Em hûn li gundan heseb e. carna yanî em hinek hinek hene ku savar ard te dîtin dest we bikevê genim çê dikin dest we nekevê savarê cihaz dikirin. Erê erê. Dîsa jî hûn sibehê diradibin wekana hûn li gunda jiyana xwe sibê heta êvarê karê we hûn çi dikin? Xwedê. Sibehê di hûn radibin ez dibînim va te hîn tenûra te heye. Te hevîr dike, heywanê te hene? Erê bi Xwedê heywanê me hene, mirîşk hene, elok hene, pez heye. Karê malê jî em firaxa dişon, em xaniya dişon, em xaniya di malin vada dişon, firavîna çê dikin ev in. Mamê çikim cila dişon. Xwedê sê lawik û keçikek e. Xwedê başdar bê. Sax bê Xwedê ji Hîn te bavê razî be. zaroka jî bi ter kar dike. Elhemdulillah a a. Hê baş o qet bê. Keçika vî gundî? Na bi Xwedê ez sihil im. Tu ji sihil î? Ha. We çilo hevdû nas kir? Bi Xwedê. Hatin te xwestin, hûn me bê hev bûn. Weke dibê bi rastî tiriyem berê em emal bûn em nav pembûa dişixulîn. Li wê dirê weke Xwedê Teala nesîb kir weke dibê em dîtin û me weke dibê em ez xwestim. We hevdû dî ekîd we hej hev kirî ji loma kêfa te hat. Tiştê Na berê tê wallah me bîra te. hevdû nedîtibû em darokê bikin na wallah. Birayî wî nakê te dî li cenan bû û Xwedê Teala qey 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 ew jê ke xwe digerihan ez we dîtim û ez xwestim. Erê wallah. Ê de baş e hûn jiyanek xweş bi hev re derbas Sax bê bin. Xwedê emrê te dirêj Xwedê kê emrê we rehmet dirêj dê û bike. bavê te tu sax Ana bê. mêr te rabe nanê tenûrê bê tu çilo çê Ehla û bike. sehla erê xem nake ehla Ê û de sehla baş ez ê siheta nake te xweş. ya te xweştir hela. Qewet biştare. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî? Baş in saxbê rebî tu çawa yî çi xbarê te ne? Baş bi siheta te xweş. Ya te xweştir ehla û sehla. Te nanê xwe Xwedê nanê çêkir xwe vê çêkir sibê. min xilas kir min got zê çaka xwe jî berdime tenûrê. Wa îcar piştî nan çêdikit A. agirê tenûrê jî. A lev kom Pêkî. dikim ew ew çaya xwe diverdimê de. Ê de ka çaydana xwe berdê vê tê çawa bi? Çaya çaya ser agir xweş e ne? Erê çaya heyata. Tu çi di wilo tenûrê çêdikî ji xeyrî çayê? Wallah carna patata dikarê tê de bibirêjê, goşt tê de bibirêjê, nanê xwe tê de çêdikê, avê tê de germ ka. Hez dibe nanê xwe di tenûrê çêdikî? A a. Ê de baş saeta te xweş. Ya te Emrê te xweştir. çi qeysê? Xwedê 47. Emir dirêj be. Xwedê ji te Zarokê te razî çi be. qeysê? Xwedê şeş zarokê. Zilamê te jî hîn sax e, par Na kar wela dike. zilamê min wefat bû. Rehma Xwedê lê Miriye be. we jî Çend lê. zarokê te ne? Xwedê pênc kork û keçik e. Ana tu zarokê xwe xwedî diki, tu kar diki. Erê bi Xwedê me Zarok meçik te e. giyan e. Xwedê li min gihan e elhemdulillah me. Li gund jiyana A, li gunda xweş e. gundan e, Karê a, ya. gund hûn dikin û A, zarokê xwe erê xwedî wela dikin. me meçik in. Sewal xwedî ka û em nanikê xwe bi tenûrê xwe çêdikin û Heywanê te çola. jî hene, sewalê te hene? Erê bi Xwedê, sewal kine min hene, bizine min hene. Ha. Tu wa xwedî dikê, tu wa. Erê bi Xwedê. Ez rame bave êm dikim, derxim, av dim, ev e, bi doşa. Ji sibehê de tu radibê, tu. Erê bi Xwedê sibehê ve zira bûm. Karê gunda Erê bi xweş e. Xwedê. Ka va dev de hevê, ka nav dara bi ger hew. Darê te jî hene. Erê. Karê çolê jî dikî? Xwedê çolê jî wextê ê çolê em çine wê çolê jî. A. Hesib. Tu wexta tu hevîr diki, tu nan diki tenûra te, tenûr jî gelekî biçûçik e ez bala xwe dêmê tu tenûrê ji xwe re çêdikî. Xwedê min ji xwe re çêkir, min li gorî xwe çêkir. Tenûrê çilo çêdiki? Xwedê çilo çê, em axa xwe sor tênin, divê hesreniya sor bê û tê vê ca kaya xwe moxilkê, bêjinkê wê jî bêjinkê tê nimênê. Tê vîca her di roja tê çê qinc stirhî heta çend wilo tirş bibê. Çend roja heriya xwe dihêle tirş dike? Ez bêjim em isbuekê dihêlin. Di nav leylonê de. A. Pêlê dike? A na em mê pêlê kin mê qinc stirhên û mê dîsa mê nixumênin heta heşt roj çê bin heriya me dimixmiqê û îda em lê. Heftîkê dimînin. A. Îda vîca em lê dikin. Xwedê em sifrêkê denîn yeke mezin li gorî ku tu bixwazî. Û em dorayê dixetitênîn û em ser wê xetê em vê celê dikin. Hêdî hêdî. A a a Rêz vê bi rêz. a sibeha rêzek û êvara rêzek. Heta ziwa dibe tu a di ser lê A dikî. û roja dî dîsa wilo heta vê xilas dibe. Û dûra wexta tu di A em ê siwar vê ce dikî. pazarokî jî mê hêlên heta hişk dibe ziwa dibe û mê agir tê de em difikê wilo sincirênin bi terta. Û tê di roja tê sincirênî û jê pê de tê bi cenanê xwe pêçî. Di roja tê sincirênî. A, a, me cana jê bi şev jî tê de dimênim agirê lê zêde dikin. Te agirê xurt nake wilo di xana xwe de. Na, na divê di xana xwe de bê, a divê tert bin. Ji bo di xanayê nake wê spî kê. Yanî guha me di qirşikê dû heta wê te dî spî bû. Ne? A. Çima yanî qenc hate sincirandin. A, bi şev tê bi cilika şor, ava şor tê çêkê û tê bi cilikê paqijkê daneşkê paqij bê. A xirşî berî A, a. ti Wextê da wextê dij bo nan. A, a berî tu nanê xwe tu nan pê ve bidî. Tê ava şor çêkê qenc bi cilikê şehî kê û xilas tê îda tê nanê xwe tenûra xwe darê û nanê xwe çêkê. Tê de baş seheta te xweş. Wekî din çi kar karê gunda wilo ê berê ana piçkî hebkî sivik bûyî bes wilo wek berê we çi kar dikir hûn diçûn çolê. Xwedê em çûne pembuwa, em çûne aşêfe, em çûne pelehiyê, em çûne hemû tiştî. Em jî gihane wê wî şixulê got kirin. Ferza bi sala weke gotî nîne. Nexwe em em dîsa em çin. A niha vca kemûn em çine kemûnê. Berê. A kemûn bê kuz bera bê em çinê de. A şêf dikin û hûn didin hev jî. Em em şêfin çine çinê nayê nakê. Saeta we Ya xweş. te xweştir ehle û sehle. Destê te sax be. Sax bê revî De yala bera çaya te çê bibe em ê çaya ser Ehle û sehle. Ehle û sehle agir ser mêr çave. vexin. Belê temaşevanê me anha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş me re derbas kir, heta xelekeke nû hûn bimînin di xêr û xweşî dê, niha jî bi xatirê we.